Basî jî ew partî, Partiya Êzdiya Demokrat, weko heme partiyên Kurdistanê ya weko heme partiyên Iraqê li dûv qanûna ehzabê Iraqê hatiye damezrandin. Em destxweşiyê li heme cîhatê li emnî dikin û asayîşê heke ew derfet dane me ku evro ke kongira Partiya Êzdiya Demokrat bi rê ve çû. Armancê vê partiyê ew e wek mafê miletê Êzidî wek hemû miletê Kurdistanê û miletê Iraqê bi cî bînê daxwaziya mafê ê miletê Êzidî bike. Li ber ku bi rastî jî yanî li sala 2003 û hetanîkî î vê saeta ku em tê de ême wek hemû menatiqê Kurdistaniyê dervey îdara A Herêma Kurdistanê de zerareke mezin li heme devera bûn û bi taybet jî kî weka Şingar û menatiqê di Êzidiya. Ji ber wêne damezrandina vê partiyê armancê wêne ew e ku karibê mafê Êzidiyayê siyasî biparêzê. Kek Heyder te destnîşan kir te got miletê Êzdî, miletê Êzdî wekî miletekî serbixwe hûn qelem dixin an wekî miletekî ji parçeyek ji Miletê Kurd, miletê Kurdistanê. Wextê ku hemû serokê miletê Kurdistanê û her wextî jî de hatiye gotin û dibêjin wek ku Serok Barzanî jî gotî û hemû berpirsê Kurdistanê dibêjin ke Êzidî eslê Kurdiyetiyê ye. Mana wê na wextê ku eslê kurdiyatiyê bê em êzidî minaqişê ser kurdîtiya êzidiya nabê. Belê. Dîtina min de yanî mesela êzidiye wextê ku hat gotî êzidî temam eva mesela hîç hatî girtin yanî ewe hîç minaqişe ser kurdîtiya êzidiya nabê. Daxwaziya me ji heme ragihandinê di me ye wextê ku însanekî êzidî bi navê êzidiyatî bête naskirin ewa wek ku êzidî çaxê hate gotin eva temam bûye. Belê. Gelek cara jî me behs kiriye û ez hêvîdar im ku heme miletê me Kurd jî vêna baş zanibê. Ême wek ku Kurdê Kurdê resen weka ku tête gotin, wextê me got Êzidî, mana wêna em ji mesela Kurdîtiyê me şikir ser wêna nîna. Em xwe dibînin wek ku Êzidî û em dibînin heme miletê me Kurdistanê. Me gelek cara jî gotiye û îhtimal ev e ez nizanim heta çi hedî şari'a Kurdistanî qebûl dike, bes em xwe dibînin wek ku Êzidî û em xwe dibînin Kurdê me ku evro Li Kurdistanê de wego Kurdê Êzidî em dibînin. Vêca em perçikî, em eslê vî miletî ne û em ti car û ti cara xwe ji Kurdistana xwe dûr nakin û xwe ji miletê xwe Kurd dûr nakin. Kek Heyder jenosîda ku dijî Kurdên Şingalê pêk hatî, wekî te bi xwe jî diyar kirî, her wiha di bîra hemû Kurdan li hemî deverên Kurdistanê de ye. Bi pêkanîna partiya we her wiha rewşa Şingalê îro heyî, gelo ew metirsiyên li ser Şingalê kêm kirine? Bi rastî metirsî ser Şingarê heye û em ê hol bidin bi hemû qeweta xwe bi piştevaniya ehzabê siyasiyet Kurdistanî û hikûmeta Kurdistanê ku em karibin wê metirsiyê kêm bikin li ber ku bê piştevaniya cihatê siyasiyet Kurdistanî û her wihankê hikûmeta Iraqê ew metirsî wê bimîne. Em hêvîdar in ku di rêya vê partiyê re û di rêya bernamecê vê partiyê re ke armanca wê partiyê ew e ku mafê miletê Êzidî wek ku hemû miletê Kurdistanê û miletê Iraqê biparêzê ku em karibin vê metirsiyê ser miletê xwe kêm bikin. Ev bi rastî jî metirsiya ku nihankê ser Şingarê heyî li ber ku Şingar piştî ku vê malwêraniye ser Şingarê li sê heşt rû dayî ke weke Ferman û cînosayd di ser miletê me hatî naskirin, belê ke tête naskirin û fermana heftî û çarê. Bes piştî wê fermanê de û heke nihankê DAIŞ li Şingar û minteqê Şingarê de nema, bi mixabinî ve kem bibînin û metirsiya miletê me jî ji wê neye ke Şingar hatiye dabeşkirin li ser sê li ser sê cîhat e wego ke hevalê pkk li cihkî de û her wihankê hevalê pêşmerge û quwatê Heşdi Şe'bî. Li ber vê na jî em ê hol bidin bi çi şiklî jî bê ku em rê li teqsîmbûna Şingarê bigirin û Şingar bimînê weke xwe û Şingar perçebûna Şingarê bi çi şêwe bê nayê teqebûlkirin û daxwaziya me li hemû cîhatê resmî li Kurdistanê ye û her wiha nikê hikûmeta Iraqê jî ye ku qurbaniyê di miletê me li pîşiya çavê xwe deynin û malwêraniya xelkê Şingarê li pîşiya çavê xwe deynin Şingar bibe ciyê. Ê tifaqa heme terefê siyasî ji bo avadankirina Şingarê û bo xizmeta Şingar hetanikî ku bi sedê hezarê awarê Şingarê kariban vegerine ser ciyê xwe. Her wiha nikê siraa wan bedêla ku ser mesela erdê Şingar û Teqsîmê bê, ew siraa bê ku çawa kariban heta nihankê bi hezara xelkê Şingarê keç û xwişk û dakê me destê wan de ne ku kariban wan rizgar bikin, ne Şingar careke dîtirê perçe bikin û xelkê Şingarê ew metirsî hebê hetankî ku nikaribê ku vegerê ser erdê Şingarê careke dî. Birêz Şeşo di vê çerçeweya ku te te formule kirî, te nîşan kirî de di medya cîhanî de jî gelek cara tê ziman ku Şingal cîgahekî stratejîk a herêmê ye. Cihekî gelekî stratejîk di planên welatên dewrûberê Kurdistanê bi xwe de ye jî. Ew aliyên ku te di herêmê de, di herêma Şingalê de bi nav kirî, gelo weke berdewamiya wan planan tevdigerin an nirxandina we di wê çerçeweyê de çi ye? Kak Cemal, bi rastî gelek cara hatiye gotin ke mesela stratîcî mewqeyê Şingarê û bi sebeba wê mewqeyê wîna ke mewqeyekî stratîcî bi dehê cara ferman ser Şingarê rabûye li wextê Etmaniya û heta nikî nihanikê ke Şingar wek nuqtika hidûdî wek nuqtika nêzîk neqebîna Li mesela Tirkiye re û her wiha nikê Sûriye ya wek ku hatibû naskirin bi rêka stratejî li berî niha nikê de û daîman xelkê Şingarê bûne qurbaniya planêt wan etrafa ya wan dewletê ku metame li ser Şingarê heyî û ser wê xeta stratejî heyî ku kîjan seyterê ser bike. Li ber vê nade jî em dibêjin bi rastî heke ew ehmiyeta Şingar û stratejiya ku ew dibêjin Ti cara fayda wê ne li ser miletê Şingarê de nehatiye diyarkirin, bes her wextî miletê Şingar bûye qurbaniya wan metamî di heme terefê ku dixwestin ku seyterê ser Şingarê bikin. Ji ber vê ne bi rastî jî yanî daxwaziya me ew e ku heme terefê siyasî bedêla ku metamî wan ew ben we Şingar bimîne rêka stratejî ku cîhad seyterê ser bikin. Dewleta Iraqê û Hikûmeta Kurdistanê wê derfetê careke dîtirê nede ku em wek miletê Şingar bibine qurbaniya wan planê wan e. Birêz Şeşo herwiha Şingal gelek caran bûye devera erebîzekirinê ji alî desthilatên li Iraqê heyî ve. Hebûna Heşda Şabî li devera Şingalê gelo di Hûn çawa dinirxînin û metirsiyekê dirust dike gelo li Şingalê? Heke hebûna Heşda Şabî û hatina Heşda Şabî ku rizgarkirina erdê Şingarê bê û teslîmî destê xelkê Şingarê bike piştî rizgar dike em destxweşiyê lê dikin. û heke planekî ditirê li pê hebê yanî ew plana ku metame tê de heben ku sibe Şingar bête teqsîmkirin û xelkê Şingarê bibê qurbaniya metame û planê wana. Belê em hêvîdar in ku berpirsê Heya Heşdî Şebî û her wiha hinkê berpirsên hikûmeta Iraqê ku wan metame ser miletekî weke miletê Şingarê ku ev cînosayd bi serê wî de hatî nekin. Ji ber wê ne bi rastî jî metirsî nehenkê me heye ku piştî rizgarkirina menatiqê Cinûbê Şingarê ev nêzîka du heyva li ser re derbas bûye bêyî ku tifaqîka mu'lin di neqabîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hey'a Heşdi Şe'bî ya Hikûmeta Bexdayê li ser minteqa Şingarê hebe ku ew hidûd ya ew sînorê ku ev ro di neqabîna Heşdi Şe'bî Quwatê Heşdi Şe'bî û Quwatê Pêşmerge ya Hêza Parastina Êzîdxanê Hatiye danîn ku çon û hatin li wan menatiqe weke ku dij dewletikê herî dewletikê. Ji ber vê ne bi rastî heke hedefa wan ew bê ku beşikî ji erdê Şingarê bi bin kontrola xwe bikin û sibe bi kar bînin li dijî terefê dîtirê ku ev rol bin kontrola a pêşmerge de û bin kontrola hêza parastina Êzîdxanê û xelkê me Êzidî Şingarê de ew li misleheta miletê me nîne. Ji ber wê ne em dixwazin ku heme Berpirsê Heya Heşdi Şebî wextê ku bi fetwata merceiya bilinde ya Şîa hate damezrandin ev heya ku dîfe'ê li erdê Iraqê bike hedefa wan cihê Şingarê jî de ew bê weko heme erdê Iraqê. Ke bête kontrolkirin û dest yanî hatiye kontrolkirin bes hedefa wan ne ew bê ku sibe metamînî dî heben hetanikî Şingar bête teqsîmkirin û xelkê Şingar careke dîtirê nikaribê vegerête ser cihê xwe. Belê di di vê çerçeweyê de girîngiya beşdariya Şingalê di referendûma serxwebûna Kurdistanê de her wiha deverên din ên ku derveyî îdareya Herêma Kurdistanê ne Di referendûma serxwebûna Kurdistanê de hûn çiqasî giring dibînin birêz Heyder Şeşo? Mesela referendûmê bi rastî xelasbûna menatiqê Kurdistaniyê dervey îrada deyvey dervey îdara Herêma Kurdistanê. El dîtina me de dibîba ku mesela referandûmê belê ev ke siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ez destxweşiyê li wan dikem. El dîtina me de yanî li mefrûd ev mesela referandûmê li 2003 de me ke me bi kar înaba û hemû menatiqê Kurdistanî wî wextî de li bin kontrola pêşmerge de bûn û li bin kontrola miletê me de bûna. Yanî ez cihekî weka Şingar em gehiştina hidûdê me yê Şingar ke nêzîkî bi acid bû li wî wextî de. Bes pa em tu car û tu cara em nabêjin bergeh çûye, bes em dibînin heke evro hemû menatiqê Kurdistaniyê dervey îdara Herêma Kurdistanê heke bi mesela referandomê ve neyne girêhdan û heke biryar ne yek biryar bê. Li dîtina min de her perçê ê Kurdistanî ê ku tinazilî jê hate kirin ku referandom lê nebê, mana wêne tinazilî ji wî nehate kirin. Ji ber wêne Em wek xelkê Şingarê yanî ez bi navê Partiya Êzîda Demokrat û her wiha nikê bi navê Hêza Parastina Êzîdxanê û ew xelkê me ditirê Êzidiyê ku piştevaniya kar fikrê me dike em daxwazê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku bi çi şêwe jî bê minteqa Şingar û hemû menatiqê Kurdistanî ji referandomê neyne mehrûm kirin û tu planî ditirê ser van menatiqê derveyî îdara Herêma Kurdistanê neben Ji ber ku bi rastî jî sala 2003 û heta niha nikî de tedhiyat û qurbanî û tehmîş û heme aliyatê ku zerer li menatiqê me Kurdistaniyê derve îdara Kurdistanê bûyîn li bin madike weka mada 140 dem hêvîdar in ku biryara hikûmeta Herêma Kurdistanê ew bê ku hemû menatiqê êd Kurdistanê Şingar û heta nikî bigihê Xaniqîn bi yek biryarê bê referandûm û ne bes ji her sê mihafidêt ê ku berî 2003 li bin kontrola hikûmeta Kurdistanê de referandûm li ser her sê mihafida bê. Belê Ji ber wê name dibêjin referandûm xelasbûna minteqê me ye. Referandûm nisbet ji me re ehmiyeteke gelek gelekî ya girîng heye û heke ew referandûm nebê wê miletê me careke ditirê bibê qurbaniya A xilafê siyasî di neqebîna hikûmeta Herêma Kurdistanê û her wiha nikê hikûmeta merkezî de. Kek Heyder çaverêkirinê we, hêviyên we, daxwazên we ji Kurdên Êzdî çi ye ku di referendûma serxwebûna Kurdistanê de seknekî çawa destnîşan bikin, helwestekî çawa destnîşan bikin? Em ê daxwaziyê li hemû miletê xwe bikin û ez li wê behweriyê de me miletê me yê Êzidî mesela referandomê ve wê bête girêdan. Berê îhtimal heke nihanikê ji gelek kesa bipirsî û şar'ê de bipirsî hinek jê heta nihanikê jî bi rastî yanî ew dixûtatê ser ya ew zilm û zora got ser heta nihanikê li fikrê wî de nehatiye paqijkirin û bi dehê sala jî nayête paqijkirin. Bes wacibê me hemiçka ye ku em wî xelkê xwe tê bigihînin xelasbûna miletê me ku ji bin zilm û zorê derkevê li dîtina min de bi mesela dewletbûna a Kurdistanê ye ji ber ku miletê Êzidî hatiye naskirin wek ku beşê herê esasî ew ê eslê miletê Kurd hatiye naskirin û ez bi xwe yanî wek ku şexs Heyder Şeşo ez dibînim Ke Kurdistan cihê me bûye û cihê bab û bapîrê me bûye û îhtimal miletê Kurd serê sedî nocê li vê qonaxa sê heşt re derbas bûye bi zilm û zorê te'dilê hatiye kirin heta nikî hinek mesaîlê dîtirê hatine ser saha Kurdistanê de. Heta vê saetê jî me îman û bahwerî heye ku ew Kurdistana ku nehankê ku em tê de Êzîdxan bûye û hemû erdê miletê me bûye miletê ku bi vî zimanî dipeyivî ke zimanê Kurdî Ji ber ku ez li wê baweriyê dem heke nihankên pirsiyara her kesî li Kurdistanê bikin, heke deh babê xwe bêjê babê yazdê derbas nake ku venegerê ser tarîxa xwe ya kevn, tarîxa êzdiyatiyê. Ji ber wêne referandûm li menatiqên êzidiya de ez li wê baweriyê deme wê netîce. Hemî menatiqê Kurdistanê ditirê wê bitir netîca îcabî bê û wê bitir serkeftinê li menatiqê Êzdiya de bînê. Kek Heyder di wê çerçoveya ku te formule kirî de ez dixwazim bipirsim ku hûn wekî Partiya Demokrata Êzdiyan jî xwedî hêzeke pêşmerge ne û hûn hêza parastina Êzîdxanê ne jî her wiha berpirsyartiya wê dikin. Ger metirsî piştî encamdana referendûma serxwebûna Kurdistanê li ser Kurdistanê pêk were, weke hêzên parastina Êzîdxanê pêşmergeyên we amade ne ku parastina xaka Kurdistanê bikin. Ev erkê me ye destxweş be kak Cemal yanî ev rastî jî nisbet ji me re weko hêza parastina Êzîdxanê ya weko Partiya Êzîdî ya Demokrat ev erkê me ye ku em dîfe'ê li erdê xwe bikin û her terefê ê ku afro destdirêjiya ser erdê me bike em ê dîfe'ê li xwe bikin û dîfe'ê li erdê xwe bikin ji ber ku mana me bi erdê me re ye. Yanî wek ku nimûnikên bînin wextê ku sêyî heşt heke hemû mihawilêt xwe kirin ku erdê Şingarê bête qutkirin ji Kurdistanê ya erdê Şingarê Êzidî tê de nemînin bes pa her hêza parastina Êzîdxanê û ewan keç û xortêt Êzidî destxweşiyê lê dikem man û deha jî şehîd li ser erdê Şingarê dan û erdê Şingarê çol nekirin û dîfaa li wî erdî kirin. Belê em wek ku hêza parastina Êzîdxanê em amade ne dîfaê li El mafê xelkê xwe bikin û li erdê xwe bikin û li heme erdê Kurdistanê wextê ku her terefekî ku bixwazibê nemana miletê me bixwazibê û her terefê ku efro wî heqî nedema we ku heme miletê dinyayê ka em kariben pêşveroja miletê xwe diyar bikin û em kariben deng ser pêşveroja miletê xwe bidin. Belê ev mafê me ye û em ê dîfaê li erdê xwe bikin û em ê dîfaê li heqê xwe bikin we ku heme miletê dinyayê me jî mafê xwe bê ku em miletekî serbixwe bin. Kek Heyder her wiha Serokatiya Siyasî ya Kurdistanê destnîşan dike ku Kurdistan dê bibe modelek demokrasiyê, modelek şaristaniyê yê pêkvejiyanê li devera Rojhilata Navîn ku di wê modelê de Xiristiyan, Êzdî, Misilman, Sunne, Şîa ên Kurdistanê dê jiyanekî yeksane Pêkve jiyanekî demokratîk bi hev û dû re derbas bikin dê bibe modelek. Bîr û raya te di ji vê helwesta Serokatiya Siyasî ya Kurdistanê re çi? Gelek spas yanî wextê ku nihankê planê serokatiya A Hikûmeta Kurdistanê ya Serokatiya a miletê Kurd ew plan bê ku Kurdistaneke demokratî bê, Kurdistaneke a mafê heme pêkhatiye Kurdistanê tê de hebê we gote kerem kirî heke Mesîhî û heke Êzdî û heke KKI û heme heme pêkhatiyet Kurdistanê. Bi rastî jî em piştevaniya vî planî dikin. Bes heta nihanekê jî bi heqîqet yanî ême wego Êzidî mafê xwe li Kurdistana xwe de jî me nedîtiye wego miletê ditirê û pêk hatiye dîtirê. Yanî wego nimûnikê ku ez bêjim yanî evro li Kurdistanê de ka birayê me yê Mesîhî wego kota xwe heye li Perlemanê Kurdistanê li dû nisbeta xwe ya sikanî. Her wihanikê jî Birayê Tirkman ku evro li Kurdistanê de bi rastî jî yanî mafê xwe heye li dûv hejmara xwe li Kurdistanê de û belkî bitir jî. Bes wextên vedigerîne ser mafê xwe wek ku miletê Êzidî bi rastî jî em gelek gelekî dibînin ke mafê miletê me di Kurdistanê jî de hatiye xwarin. Ji ber wêne ez dawê li wê qiyada Kurdistanî dikem û ez dawê li wan berpirsê miletê Kurd dikem Ke pêşveroja Kurdistanê mafê miletê Êzidî jî bête berçavkirin û li dîtina min de mafê miletê Êzidî tê de berçavkirin wextê li ser hejmara miletê Êzidî li ser esasê dînî go biryar bête danê go mafê xwe siyasî bistîne li ser esasê dînî wa ne li ser esasê qewmî. Wextê go min dibêjin Kurdistan miletê Kurd belê em hemû miletê Kurd ne. Bes em wê dawê li qiyada Kurdistanî dikin, em wê dawê li berpirsê miletê Kurd dikin ku miletê Êzidî li ber çavê xwe deynin û mafê miletê Êzidî li ber çavê xwe deynin û pêşverojê destûrê Kurdistanê de bête diyarkirin ke Êzidî wego milet kotik jê re bête danîn li ser nisbete wan. Belê, gelekî spas birêz Heyder Şeşo, Serokê Partiya Demokrata Êzdiyan ku di basî roja îro de tu li gel me. Gelek spas. Temaşevanên hêja bernameya îro ya Basî Roj qediya, spas ji bo temaşe.